دهەیەمە ku Tirkiye di sala 2022 da bazirganiya xwe ya li gel Rûsyayê ji sedî 105 zêde kiriye, şandeyeke ji Amerîkayê ku ji Müsteşarî Wezareta Gencîneya ji bo terorîzm û istixbarata darayî birayên Nelson Pêktê li Enqere û Stenbolê birayedarên Tirkiyê berpirsên banka û kompanyayên taybet hev dîtin pêkanîn. Di wan hevdîtinan de Nelson taybetî di mijarên wek alîkariya firokeyên geşteyên Rûsyayê neyê kirin de bi kompanyayên Rûsî re bazirganî çênebin û di bankayên de transfera pereyên Rûsî neyê kirin hişyarî daye rayedar banka û kompanyayên Tirkiyê. Pispor dibêjin niha Tirkiye bûye newenda bazara Rûsî û piştî wê serdanê Tirkiye her biya xwe bikin, dê siza li ser Tirkiye jî karêker bibin. Ticaret Rusya ve Türkiye bu. Yani ticaret Avrupa devam ediyor. Ticaret edin dünyaya hiç devam ediyor. Fakat sen Türkiye'de devam ediyor. Berbiş lazım Covid işte Türkiye'den çıkarsanım. Çünkü kadar vi yani embejin ambargoyu kogel Türkiye neden çıkarstandın? Af ticarete devam ediyor. Yani berbici bu şekilde tesiri nabine o şirkete Avrupacı param dağıtıyor. Eğer ticaret devam ediyor şirkete Türkiye Avrupa ile Amerika da bakıp parki جوان زحمتی درخن yani. Beramberî wê yekî akademisyen jî diyar dikin ku Tirkiye tenê gemarûyên rêxistinekê bin pê nake û bi du sedeman jî guh nade hişyariyên Amerîka û Ewropayê. Türkiye sadece Birleşmiş Milletler'den Türkiye tenê gemaroyên neteweyên yekgirtiyên li ser Rûsyayê dê bin pê neke. Lêbelê guhdariya hişyariyên Amerîka û Ewropa jî nake. Ji ber ku Tirkiye endamê Yekîtiya Ewropayê nîne û di nava NATOyê de jî di navbera Rûsya Ukraynayê de navbênkariyê dike. Ji ber vê çendê Tirkiye dê bi Rûsyayê re pêwendiyên xwe berdewam bike. Amerîka û Ewropa jî nikarin Tirkiye siza bikin. Li gel van geşedanan 27 senatörên Amerîkî bi nameyekê daxwaz ji Serokê Amerîkayê Joe Biden kirin, heta ku Tirkiye endamtiya Swêd û Fînlandê bûnatê qebûl nekin, firokeyên F-16 ji bo Tirkiye neyên firotin û modernîzasyona wan neyê kirin. Şareza jî amaje dikin, heta piştî hilbijartinan Tirkiye jî dê mijara Swêd û Fînlandê û ev hişyariyên Amerîkayê weke amûrekê bikarbînin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.